Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî di derbarê rizgarkirina wî ji hewleke kuştinê de peyameke vîdyoyî belav kir. Di peyama xwe de dibêje, piştî ku wan civînên xwe bi hevpeymanên şerê li dijî DAIŞ'ê li Silêmanî temam kirin, di vegerê de ku Amerîkî jî bi wan re bûn, ew rastî êrişeke bi dronan hat. Mezlûm Ebdî dibêje, Tirkiye naxwaze ew bi hevpeymanan re şerê DAIŞ'ê bikin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê got, ji bo Erdogan di hilbijartina de bi ser keve, çi ji dest wî tê dike û ev ne cara yekemîn e ku ew rastî êrişeke kuştinê tê. Berî niha li Hesekê jî Tirkiye bi dronê êrişî wî kiribû lê ziyan negihîştibû wî. Civînên xwe ê bi hevkarên xwe re li şerê dijî DAIŞ re me bi dawî kirin li bajarê Silêmanê. Piştî nîvro dema ku em vedigeriyan konveya ku em tê de ku li gel me hevkarên me yê Emerîkî hebûn û dîsa hêza CTG hebû rastî êrişeke ê dronên Tirkan, keşfê Tirkan hatin. Û ev êrişî bê encam bû û vala derket. Hedefa vê êrişê ya esasî ew e ku dewleta Tirk bi va êrişê xwe dixwaze ev şerê hevbeş ê ku na em li gel hevkarên xwe çi hevkarên me yê herêmê dibin, çi hêzên Kurdistanî dibin, çi dewleta Iraqê dibe, çi hevkarên me ê navnetewî dibin û va xebatê va tevkişîna ku em dikin vala derxînê. Dewleta Tirk şerê ku em hîro li dijî DAIŞ bi hevkarê xwe re dikin pê nerazî ye û ji bo ku derbê lê bixîne asteng bike çi dest tê dike ev êrişî sedemekî xwe esasî ev bû. Û a dîtir dîsa dewleta Tirk ji têkiliyên me bi hêzên Kurdistanî re nerhet e, jê aciz e û çi destê ji bona ku va têkiliyan derbe bike, va re derxîne hêzên me û bi taybet jî gelê Rojava bi parçeyê dîtir yê Kurdistanê re, hêzê Kurdistanî re ji bo ku têkiliyê wan vala derxîne, derbe bixwe, asteng bike, çi destê dike. Li ser vê esasî li Silêmanê heyeta me hedef girtin. Helbet hedefekî esasî ê vê êrişê jî ew bû bi hilbijartinê hîro ku li Tirkiyê têne meşandin bi wê de girêdaye. Erdogan û ekîba xwe ji bona ku di vê hilbijartinê de serkevin çi ji dest wan tê dikin û ji ber wê jî hewl didin ku li ser xwina Kurdan, hedefkirinê Kurdan, serkeftinekî arzan têxin dest xwe û eva jî bi di raya giştî ya Tirkiyê de bidin şixulandin wekî qertekê, wekî em bêjin avantajekî ê mezin di hemla xwe hilbijartinê de bi kar bîne ji bo ku kanibe bi hilbijartinan de bi ser keve. Em dikarin bêjin ku dewleta Tirk û hikûmeta a Erdogan bi va êrişê xwe negişt armanca xwe. Careke dîn yanî tekîd dikin ku ê ev êriş wê negê armanca xwe. Ev ne cara yekem dewleta Tirk me hedef digire. Em dizanin ê nebe cara dawî jî. Ji ber vê jî em ji gelê xwe re jî dibêjin, ji dostê xwe re jî dibêjin ku wê têkoşîna me ji bona parastina destkeftên ê şoreşa Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê daha xurttir bibe. Ti caran êrişê vî rengî wê vê xebatê asteng neke. Dîsa xebatên me, helwestên me ji bona yekrêziyê hêzên Kurdistanî, ji bo yekîtiya gelê Kurdistanê wê ji berê daha xurttir pêş bikevin û xebata hevbeş îro ku em bi hêzên Kurdistanî re, bi dewleta Iraqê re, bi hêzên herêmê re, bi hêzên navnetewî re ku em dikin di çerçova şerê dijî DAIŞ re wê berdewam be wê.